Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi serokatiya Siûd El-Mella, serokê encûmenê digel Wezareta Derve ya Rûsyê re civiya. Di civîna xwe de rewşa Efrînê û pirsa destûra Sûrî, garantiya mafê Kurdan di destûrê de û gelek doseyên girêdayî bi Kurdistana Sûriyê û Sûriyê bi giştî gengeşe kirin. Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi serokatiya Siûd El-Mella û her yek jê Kamîran Haco, Serokê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encûmenê û Îbrahîm Biro, Endamê Ofîsa Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurdî û Nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurdî li nav Desteya Bilind ya Danûstandinên Sûriyê ya ser bi Koalîsyona Opozisyona Sûriyê ve. Duh li Moskoya paytexta Rûsyê digel Mîxaîl Bogdanov cîgirê wezîrê derve yê Rûsyê re civiya. Di civîna xwe de danûstandinên Sûrî û rewşa Efrînê, pirsa destûra Sûrî û garantiya mafê Kurdan di destûrê de û paşeroja rojhilatî Çemê Feratê û gelek doseyên girêdayî bi Kurdistana Sûriyê û Sûriyê bi giştî hatine gengeşekirin. Hewas Egîd, nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurdî li nava Desteya Bilind ya Danûstandinên Sûrî de û endamê Şandaya Enekesê bo Rûsyê ji Arkê re da zanîn ku di vê civînê de şandeya wan digel Bogdanov zagona dawiyê hatiye der ya rejîma Esed derbarê vegera koçber û penaberên Sûriyê, bandora wê li ser miletê Sûriyê û çareseriya guhertina demografî ku tê kirin bi taybet li Efrînê û pêwendî û têkiliyên miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê bi pêkhateyên din yên Sûrî re li ser lihevhatinekê li ser pêşeroja Sûriyê di Sûriyaya paşerojê de û çareseriya Sûriyê di bin sîwana biryara navdewletî ya 2254 û cîbicîkirina wê û çawaniya vegera xelkên Efrînê li ser mal û milkên wan herwiha têkiliyên Enekesê diger Rûsyê hatine gengeşekirin. Ji aliyê xwe ve, Mîxaîl Bogdanov, cîgirê wezîrê derve yê Rûsyê, di civînê de got ku Rûsya helwestên Encûmena Niştimaniya Kurdî dişopîne û amaje kir ku Rûsya peywendiyên wê bi hemî aliyên Sûrî re hene û ev yek dide xuyanî ku Rûsya xwedî bandoreke mezin e li Sûriyê.